Encûmenên Xwecehî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê civîna xwe ya normal dar xist. Tê de hejmarek babatên girêdayî bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê gengeşe kirin. Civîna doh ya Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê her yek ji Encûmena Hesekê û Kobanê û Serê Kaniyê û Ebû Rasên û Til Temir li xwe digirt û bi beşdarbûna her yek ji Mihsên Tahir Serokê Karûbarên Encûmenên Xwecehî û endamtiya her yek ji Mehmûd Elî û Zubêr Mûsa û Ferhad Şêxo û Seîd Naso û endamê Emîndariya Giştî Elî Dawûd bi rê ve çû. Civîn bi xuleke bêdeng li ser canê pakrewanên Kurd û Kurdistanê di serî de Berzaniyê Nemir dest pê kir. Li ser rewşa rêxistinî, raportên ku ji encûmenên xwecihî hatine hatin xwendin û serokên encûmenên xwecihî bi biryarên nû ku ji Emîndariya Giştî ya ENKS'ê hatine derxistin agahdar kirin. Ji aliyê xwe ve Mihsen Tahir Serokê Encûmenên Xwecihî spasiya encûmenan li ser kar û xebata wan di vejandina çalakiyên meha Adarê nexasim cejna Newrozê de kir û hin diyarî ji wan re pêşkêş kirin. Li ser asta siyasî rewşa Sûriyê bi giştî û ya Kurdî bi taybetî hate gengeşekirin û behsa dawîtirîn pêşhateyên siyasî hate kirin. Muhsin Tahir di civînê de amaje bi hejmarek xalên siyasî kirin, wek hevdîtinên ENKS'ê û Komîta Derve bi nûnerên welatên Ewropî û Emerîkî û Rûsî re. Li hevatinên navdewletî û rêyên çareseriya siyasî di Sûriyê di qonaxa piştî DAIŞ'ê de, herêma ewleh û rola Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê tê de, êş û azar û binpêkirinên ku gelê Kurd li Efrîna Rojavayê Kurdistanê piştî derbasbûna salekê ji derbasbûna grûpên çekdar ji bo wê deverê hate kirin. Beşdariya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê di civînan de li ser asên navdewletî hate kirin. Di dawiya civîna xwe de rola girîng ya Serok Mesûd Barzanî derbarê krîza Sûriyê li ser asta navdewletî hate kirin. Herwiha sekinandina Serok Mesûd Barzanî li kêlek gelê Sûriyê bi giştî û ya gelê Kurd bi taybetî hate gotûbêj kirin.